Dem baş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernameyê Jivanê Kewê. Tewerê me yê vê xelekê li ser elmaniyetê û îslama siyasî ye û mêvanê me jî bîrmendê Kurd Muhsin Osman e. Mamostayên bi xêr hatin. Gelek spas, spas bo hev bernamê hev û televîzyona Vatana TV. Spasiya te jî dikem bo vê derfetê te ev derfet da me em te bibînin. Rastî yanî gelek cara gelek cedel û nîqaş çêdibît ser elmaniyetê û û îslamê û yanî ka kîj dijî ya diyê yan jî ka çawa pêk va dikin. Muhim yanî wek dibêjin nîqaşeka germ ser heye. Elmaniyet wekî têgehiştin yanî gelek yanî gelek bîrmend yan jî mufekir dibêjin yan jî terîfeka muheded nîne li ser. Tu tu yanî Elmaniyet tê çawa dibînît yan jî tu çi pênasê de tê? Yanî ev xwe weke mirov behsê sekularizmê biket an jî behsê îslamê biket, ca îslama siyasî an îslama giştî biketin, tiştek nîne navê bi tenê îslam bît û tiştek nîne bi navê bi tenê sekularizm bîtin. Çunkî îslama sofî îslameka nerm e, îslama cîhadî îslameka req e. Peyrew têgihiştina îslama şîî gelek cuda ji îslama sunnî û her wiha ew grûpê tundrew an miyanrew di nav îslamê de gelek tuşê gelek pênasa de ser wan. Bi heman têgihiştin jî wextê em bêjin sekularizm, sekularizma nerm Polonya yanî Polonya û Emrîka ye, sekularizma req Fransa ye. Berhendê layênê sar û germ Sekularizmê daye hey bi heman tişt îslamê jî daye. Yani eve corê wê ne. Yani îslama erê e yani mesela nike îslama berahîkî ew baw kolet me îslama sofî bû. Xelkê nivêje xwe kirin ne çû nav siyasetê de û ne çû nav cîhadî û şerê û kuştinê de îslameka nerm bû yekû bûte sofî. Ve dîmahîkê de piştî ku îslama tundrew peyda bû wekî qaîde wekî DAIŞ û evê dî îslama cîhadî hate tê de. Berhindê yanî gelek çeq û tayê tên hem îslamê û hem sekularizmê jî. Çikî sekularizma req Fransa serkêşiya wê kirine. Mesela nûke li Emrîka sekularizma hey bes di perlemanê Emrîkî de wek perlemanê Iraqê li destpêka perlemanê ew Încîlê dixwînin, destpêka perlemanê Iraqê Quranê dixwînin. Yanî ya sekularizma Emrîkî û Polonî ya dîndar e. Bes sekularizma Fransî Taybet piştî şerê cîhanê yê duwem sekularizmeka req çêbû. Çunkî di nav distûrê Fransî de 1905ê Fransayê bûye welatekî sekular. Pişt re welatê diyê çêbû. Yani wekî hewiyekî bû hatiye danan. Welata welatekî sekular e li gor destûrê Fransa. Fransa 1905 ewa çêkirî û sekularizm wextê em behs dikin Rojava û Rojhelat du tiştê cuda ne çunkî sekularizma Ewropa em bêjîn serkomeka reform û şoreşa di barê civakî de, di olî de, di hizrî de, di eqlî de, di karakterî de bingeheke civakî çêbû ku sekularizm hate ser. Eger em ya Rojhelat lê binêrîn sekularizma di Rojhelat de sê nimûna bînin. Yekem nimûne ya Şah Mihemed Riza Pehlewî ku li Îranê çêkir. Piştî wî Atatürk piştî sala 24ê li Tirkiya çêkir, piştî hingî Hebîb Burqîbe li Tunis çêkir sala heftê ta şêsta ta. Lê sekularizma wan sekularizma kesî bû. Yanî bingehê civakî nehate amadekirin ku sekularizm ser bête danan, belku wa hezê xwe bikarînin. Ji dema ku piştî ku 79ê Xumênî hatî, sekularizm nema û li ser dest kir. Bi heman şêwe nike Tirkiya jî da. Piştî 2002 Erdogan hatî, ew diya hewl da ewî û li ser dest kir. Bera hingî jî bi heman şêwe nûke li Tûnisê bi taybet piştî Nehza, erê piştî 2011 piştî Nehza Xenûşî ew hatîn, ew jî corekî olê xiste ser. Bes Ewropa de wisa nebû. Ewropa bingehê civakê amade bû, amade kir bû sekularizmê, sekularizm rûnişt. Yani kî hukm bêt kî biçitin her bingehê civakî û yani wekî sîstemekî, wekî sîstemekî. Avakirina karakterî Di xwendinê de, di peyrewê di jiyanê de, di roşenbîrê de sekularizm cihê xwe girt di Ewropa de. Bes di vêrê de negirtiye. Di vêrê pitir pişeyekî kudetayê hatîne kirin. Çawa hukimranî kudetayê leşkerî hatîne kirin. Bi heman şêwe sekularizm jî wiha. Em bêne ser mesela îslama siyasî. Ev xwe di bingehê xwe de îslam hemû siyasî bûye. Çunkî pêxemberî wekî serokekê serokekî xwe pêşkêş kirî. Yani wekî serokê Serokekî siyasî yani. Ey siyasî xwe pêşkêş kirî û yê hatî Medînê dewleta ragihandî, dewleta Medîna ragihandî û hatî destûrekê çend xalî bû ew ew dana bes Îsayê Mûsa ew nekiriye. Berhendê İslam destpêka xwe da wek siyasî hatî. Karînana têgehê İslama siyasî gor ew jêderê min xwendî dibêjin ev yekem ca ev têgeha Hitler ya dana se sala 33 wexta te ser hikmî çunkî em zanîn. Îxwan li Misirê jêr kartêkirina Hîtlerê hatine avakirin. Birêka Emîn Huseyînî miftiyê Misirê. Ne yê ew dî Filistîn Libnan. Ê Libnan wêrê ew ewî rêk xweş kirî di navbera Hesen Bennay û Hîtlerî de û Hîtler wêrê radyeka çêkirî bi sê zimana ku propagende bû Îxwana li Misirê a kirî û Seîd zavayê Hesen Benna yê kiriye raberê mizgeftekê li Munşin. Ew ew wêrê birêve bir û xalek bû çimkî hem Îslamî dijî Îsraîlî bûn û dijî çepa bûn û hem Hîtler jî dijî çepa bû û dijî ciwaban Îsraîlî bû. Li vêrê Îslamê û Hîtleriyê ku didget. Xaleka hevbeş li vêrê. Xaleka hevbeş bû. Li vêrê ku didget. Vêca em wextê tên behsê Tarîxa Îslamî dikin, yanî tarîxa Îslamî ji destpêkê de destpêka ku xezewat hatine kirin û futuhat hatine kirin, bi taybet serdemê yanî Xalid bin Welîd û Umer bin Xetab wê fetrê de gelek futuhat hatine kirin. Piştî hingî serdemê Emewiya gelek hatine kirin. Heta digihîne serdemê Ebasiya. Serdemê Ebasiya de teqrîben futuhat bi dîmahîk hatin ew cihêt Îslam şiyayî hemû girtin. Piştî li hingî li wêrê bingehê Mu'tezîle Hesed Hesen Besra li Bexda an jî Wasil bin Eta ku li Bexda hingî Me'mûn bingehê wa îna Bexda. Me'mûn hewl da ku bera hingî futuhata coğrafî erdê hatîne girtin, Me'mûn hewl da bi rêka Mu'tezîle coğrafya eqlî dagir kirtin. Yani ewa coğrafya erdî dagir kir, Mu'tezîle hat da ku coğrafya serî an ya eqlî. Mu'tezîle jî yani grûpekî dînî bûn. Mu'tezîle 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 vekirîtirîn grûpa Îslamê bû. Wasil bin Eta ew bingehê wê dane wextê ku Hesen Basrî Wasil bin Eta wextê Hesen Basrî cuda bû sedê duyê yê Hicrî yanî koçî ew li wê rê dana piştî hingî ev xwe kabra xelkê Siûdiyeyê bû Wasil bin Eta nav mala nevê Abdullah İmam kurê İmam Elî da mezin bûbû. Hêta li Besra û piştî hingî ew Hesen Bena jê cuda dibin ew Ew de Mu'tezile danîtin û pişt re Emîn tînte Bexda û êdî mezhebê xwe yê resmî yê dewletê an hikimraniyê Me'mûn kete Mu'tezile. Ji ew wê wê fetrê de ewa hereket çêkir ku dibêjine geşe bûn. Ew wextê dibêjine Renesansa serdemê Ebasî wê fetrê de bû ew dema ku Mu'tezile hatine Bexdad pişt re piştîngî Wextê Me'mûn nemay êdî wez'ek têk çû, dest pê kir kuştina wan ji Ibn Muqaffa û Mutenebbî û Hellac û ew hemî ji nav birin hêjeta hindê, hêjeta Mu'tezîle heta ku Farabî yanî Ibn Rushd ew wane jî Gotin ev xeter in ser ku nehate kirin. Ber hindê ku netêgihiştinek di navbera sekularizmê û olî de heye. Yanî sekularizm ne dijî olî ye. Sekularizm dijî hindê ye ol keşê giştiyê civakê bîtin. Ol bitet nav dewletê de. Çunkî sekularizm bingehê sekularizmê wextê ku li Yunan jî çêbûy û wextê ku li Îtalya jî çêbûy gote wan kesa ew ê ji derveyê kenîsê kar dikin. Gote wa sekular. Ew ê ji derveyê kenîsê kar dikin. Yan ew kesê ji kenîsê hatine avêtin gote wa sekular. Ber hindê jî em rûke lê binêrîn Wextê dibêjin sekular gelek tê digihin ev heçku dibêjî şuî, heçku dibêjî marksî, heçku dibêjî çi. Yani meselen Ewropa da İslam Ewropa hemû sekular e bes İslam hemû merasîmê xwe diketin. Yani nivêje xwe diket. Yani ki dewleteke sekular negote kesê nivêja neke, negote kesê neçine hecê, negote kesê roja negir, negote bileks wisa ye. Yani mesela nuke jinek Ji Îranê bête Ewropa şêt ya bi hicab pêçe bêtin. Bes jinek ji Ewropa biçite Îranê neşê sifor biçite wêrê. Li vêrê cudayî çê dibîtin. Bes tu çê kulturê xwe yê yê olî tu çê bê Ewropa. Bes Ewropî neşê kulturê xwe olî biçite dewleteke îslamî. Seyda em dê behsê vê vê xalê bikin bi dirêjahî inşallah. Bes ez hez dikim vê pirsiyarê ji cenabê te bikim. Yani çi ferq û cudahî navbera elmaniyetê û laikiyê de heye? Çünkü wek xeltekî heye yani ne têgehiştineka heye. Laikî û sekular. Laikî û sekular wekî erebî wextê ku wergerana rewşengeriyê dikin. Ew ê ku jêr Kartêkirina Fransî dibêjinê enwar, ew ê ku jê hatine kirin Almanî dibêjinê tenwîr. Peyvê. Ew ê ku dewletê Saksonî yê Fransî û Îngilîzî û wî reqî bi taybet Fransa wî reqî de ew dibêjinê laîk. Ew ê alê dît Alman û Îngilîz ew tişta ew dibêjinê Sekular. Bingehê sekular û laîk wekî êk yanî çawa mesela zimanî ye. E zimanî em kesan bêjin. Modernitî û modernizm. Modernitî û modernizm jek cuda ne bes nîzîkî êk in. Modernizm. Qonaxeke dîrokî ye dibêjinê modernîzm. Bes modernitî berdewama guherînê ye. Ku her tim nûkirin û guherîn tê kirin bêjinê modernitî. Bes modernîzm qonaxeke ew dî ye. Ji ev dît peyvê de heye bes bingehê xwe de êk e. Yanî ew welatê Saksonî û welatê dî ku di hêla ziman de gelek car ev peyvê hatine ew dî cuda kirin bes bingehê xwe de bingeh êk e. Yanî çawa meselen Martin Lutherî Almanya kir. Heman tişt Kalvan layê dij kir, yanî layê Fransa layê dî heman şoreşa ku olî de hatiye kirin sed saliya şazdê. Berendê bingehê peyveyeke bilêvkirin û tiştê biçûk di nav de yê hene. Mamosta yanî helbete armancên elmaniyetê jî hene yanî elmaniyet ne sotfe çêbûye ekî terakumeka merîfî heta gehiştine vê vê radê. Yanî li gorî boçûna cenabê te çi armancên wê li sereke hene? Tanî dema ku Mihemed Fatih 1453 Qustantîniye girtî bera hingî cîhana Mesîhî wisa hizir dikir ku Roma paytextê Mesîh e, paytextê Mesîhiyetê ye, paytextê Xwedê ye, kesê neşît bigirî. Ber hindî digotî hemû rêk çine Romayê. Wextê ku Mihemed Fatih hatî Qustantîniye girtî, fêrê gumanek di olî de peyda kir. Got çawa kesekî derveyî Ayînê Mesîhî Îslam çêtin bêt paytextê Xwedê an paytextê Mesîhiyetê bigirtin. Di heman sal de li Elmanya 1453 Gutenberg çapxane çêkir. Çêkirina çapxanê û ketina derebegayetî û ketina rolê kenîsê li wê rê bingehek bû sekularizmê dana bi taybet wextê ku Mekavîlî pertoka xwe Mîr 1513 nivîsî wê rê bingehek bû hindê dana ku siyaset ji exlaqî û olî bi dûr bikevîtin pê pertoka xwe de behs diketin û piştî hingî di 1516 bû 517 Martin Luther dest reformeka olê Mesîhî kir. Ewî mezhebek çêkir bi navê Protestant. Protestant ya ji protest hatî, yani ya ji nerozîbûn hatî, ya ji opozisyon Yani ji bilî Katolîk û Ortodoksa Protestant çêkir. Beramberî beramberî Katolîka mezhebê xwe çêkir Protestant. Protestant Mezhebekê nerm e wekî şîa ye. Katolîk mezhebekê req e wekî sunne ye di cîhana ewê de. Piştî hingî di Ewropa de me zanî yanî ku em zanîn şerê Katolîk û Protestant 1618 bi 1648 çê di wesî sala de Elmanya 18 milyon bûn 7 milyon hatine kuştin şerek de. Piştî hingî hindek raspade hatine çêkirin ku her netewe bîte dewletek. Piştî hingî şoreşa Fransî 1789 bingehek bo dewleta neteweyî dana, bingehek bo hizra Sekularizm dane. Yanî piştî ku komaleka şoreş û reforma çêbûyn, êdî Xwedê wextê senter bi mejiyê xelkî da, mirov kere senter bi mejiyê xelkî da. Ew ê şoreşê, şoreşa Fransî. Şoreşa Fransî ew sê tişt dana. Komuna Komuna Parîs yani tu behsê Komuna Parîs. Piştî hingî, piştî Komuna Parîs 1771 bû. Piştî hingî şoreşa Fransî çêbû. Mirov kere santralê bîrkirina xelkî, giringiya tak hate dan. Bera hingî Yanî heta aniha jî di cîhana îslamê de dibêjin eûzû billah min kelîmet ena. Evê tesîra li kurdan jî kirî dibêjin bende. Soranî de dibêjin bende yanî kêle ebd. Mesela tu axivî dibêjî bende wa got zanî. Evê tesîr me di badîna jî de ezbeniya heye. Dibêje tu yê tu Ewropa de hem zimanê xwe paqij kir, hem fikra xwe paqij kir, hem civaka te paqij kirin. Bingehek dana ku êdî mirov sentralê her tiştî bidin. Yanî çawa mesela Kopernîkus û Galîleo hat şîna erd bît roj kire sentral. Ev şoreşet Ewropa da sekularizm hatin mirov kire sentral. Wêrê êdî ol taybet kire perestgehê da ciyadî bo dewletê bo mirovî dana. Gotî ol tiştekê taybet e, dewlet tiştekê giştî ye. Yanî di cîhana sekularizmê de merc nîne her kesek sekularizm bîtin. Merc nîne. Yani cihana sekularizmê de kes dikarît ku îslamî bît an dîndar bîtin. Lê bileksê wê nayê te qebûl kirin. Mesela bêjin tu Daeş da. Nuke Daeş Sekulara qebûl nake. Sekularizmê qebûl nake çünkî mezhebê sunnî de hem ezmûna qaîdeya hey û hem ezmûna Daeşê hey. Mezhebê şiî de ezmûna Îranê ya hey. Yani dewlet va her du mezheba Têgihiştina bi hosa berendê min bernoke jî behs kir êk çita Ewropa çêt kulturê xwe ve biçîtin. Bes êk bite wa dalatê îslamî divêt wekî wa bîtin. Cudayî tu wêrê daye. Yani cudayî tu wêrê daye ku sekularizmê da sekularizm olî diparêzî. Yani Bes ol sekularizmê naparêzî. Elafo seyda sekularizm yani nefsê mesafet ya ji hemî edyana. Hemî hemû hemû ol sekularizmê wek yekin. Wekî êkin. Wek yekin yani hemû olî wekin bes. Olê Yehûdiyetê da. Yehûdiyetê olê xwe bo dewletê xirab kir. Ereba dewleta xwe bi olê xwe xirab kir. Yani eksi yek bû. Çawa seydem şekî. Yani mesela bu İsrail, netewa İsrail gelek giringtir bû olê olê dînê Yahudiyetê. Ji Yahudiyetê. Di nav Ereba de kem sehkeynê ol bo muhimtir e ji dewletê. Ji ber hindê heta nike dewleteke tendurist welatê Ereba de çênebûye. Mesîhiyet ya hatiye reform kirin. Mesîhiyet gor kirasê Ewropa, gor kirasê sekularizmê hatiye çêkirin. Îslam jî tête reform kirin bes şêwekê hêdî hêdî yanî ev rûke minaqşe xwe germ tête kirin di navbera nasix û mensûx de. Ev bi xwe coreke reformê ye. Ev xwe di îslamê de wextê dibêjin hedîsê sehîh û ne sehîh ew coreke reformê ye. Çunkî çend wext bêtin û çend gorankarî bêne kirin mecbûr e îslam bêjtin ev hedîsa sehîh ne sehîh. Çunkî gel demî naguncîtin. Vica di nav îslamê de her teorek bêtin her zanistek bêt Ew dê lê gerîn mecmuek ev zanayê îslamî dê bêjin evet hedîs pêxemberî de hey an evet ayet Quranê de hey. Lê ew hizra xwe nakin eger sibehî zanist pêş ket û zanistî gotî ev tîwr û zanisteyê şaş e pay di hingî ew bo hedîsê û ayetê çi bêjin heke bêjin ya ji vêrê derketî. Ji ber hindê îslam xwe hewce reformekê ye. Rast e reforma îslamê nawît weke reforma mesîhiyetê bît. Yan mirov şikilekî dî bêjin. Kurd Nikarin îslamê reform bikin, bes kurd dikarin têgihiştina xwe li ser îslamê reform bikin. Yanî çawa ereb û tirk û farisa şeya bi rêka îslamê împaratoriyeta çêket û şeya bi rêka herekat neteweyî û çepger dewleta çêketin, divêt kurd miracaeta xwe bikin nekevine xizmeta olî. Lazim e ol bikevîte xizmeta mirova. Çimkî mirov bera ola hebûne û mirov bera pêxembera hebûne. Ev olêt Îbrahîmî bo mirovayê hatîn. Divêt xizmeta me bikin, ne manaya em olî birîndar kein, ne. Bes em olî li gor berjewendiyê xwe bi kar bînîn. Yanî Kurda dema ku dinyayê de qehreman çêbûy, Rostemê Zal çêbûy û her qelokê çêbûy, Kurda di mejiyê xwe de kaweyekî asinger çêkir. Eynî kiras dîzayna ku Kurdiyê xiste ser. Çîrokê evîniyê meselen Romeo Juliet an jî çi dibîn Leyl û Mecnûn çi ne. Kurd hatin memozînek dîzayneke Kurdî çêkir. Naverok êk e bes dîzaynek çêkir. Kurda neşiyat olî de evê dîzaynê çêke. Kurda neşiyat siyasetê de dîzaynekê çêkin kirasê Kurdî bikene ber. Bes di mosîqa me de dîzayn hatiye kirin, di xwarina me de dîzayn hatiye kirin, di mal û cilkên me de mesela qumaşekî Şê bîde dijdaşê erebekî, şê bîde şalwalê kurdekî heman qumaş dîzayn hatiye guherîn. Kurd evroke hewce ye dîzayna xwe û têgihiştina xwe li ser olî, ser netewe, ser çepgerî jî biguherin ku çawa çêt xizmeta mirovê kurd ket. Hîç miletek, hîç miletek tarîxê de pêş neketiye ke sekular nebîtin. Sekular bingeheke bo pêşketina civakî. Çunkî sekular takî ava diketin. Ol takî dikete kuêle. Yanî sem û tae ye di olan de. Sekularizmê de takekê serbexwe peyda dibîtin. Ber hindê Kant gotî milet pêş nakevin heke du tişta derbas nebin. Tembelî û tirs. Gotî tembelî û tirs nema milet şên pêş bikevin. Ber hindê jî armanca sekularizmê Avakirina takekî serbixwe ye, takekî biwêrek e. Belê. Seyda yanî di sîkularizmê de yan jî sîkularizma siyasî, mane sîkularizma siyasî gelek cara tê îtîhamkirin bi îlhadê. Yanî çi elaqata her duya bi êk ve heye? Li Ewropa de dema Papayê Şeşem mirî, Belê. Papa Yohanna mirî li Ewropa, hemû serokê dewletê sekular re çûne behiya wî. Ev rûke Almanya de, çunke ez wê rê dijîm, rojê êkşem rojê olî ne. Rojê êkşem saet 12 hinde dukan û senter hatine vekirin. Kenîsê şikayet kir, gotî saet 12 te vekirin xel nayê te nivêja. Ji ber hindê divêtin Direngtir veken. Kenîse ferz kir ser dewletê ku piştî saetêk senter û tişt bêne vekirin. Kenîse di Ewropa de bacana dedin. Ya azad e ku bacana dedin. Yanî ew rêzgirtina li beramberî kenîsatê te kirin Ewropa de, ew rêzgirtin li beramberî mizgefta welatê olî nayê te kirin. Welatê îslamî bi xwe de nayê te kirin. Berhindê Sekularizm, bingeh me got bingehê sekularizma siyasî Mekavîlî dana 1513 dema ku mîr nivîsî. Ema İslam tivê tişvat ça derbazî dibêj tê yekê eve mulhid e û eve kafir e û eve zindîq e û eve kek e. Ez bawer nakim olekî Konfûçyosî va peyva bi kar bînîtin. Olekê Bûdî yan Mesîhî yan kî. Yanî tivêt İslam şindek peyva derbaz bîtin û. Madem Xwedê biheşt û cehenem çêkirîne, bila xelkê azad bit, bila ew milhid çine biheştê, ma bila ew dî biçine cehenemê, an biçine kîrê. Yani muhim yani her yek cihê xwe, ew ku milhide cehenema li wêrê, ew ku mu'mine bila biheşta li wêrê. Ber hindê ez bawer dikim divêtin ber her tiştekî azadî hebîtin. Çunkî heke Xwedê hez kir bo hema dehmî mirov bine bisulman. An hemû bine oldar. Berî Xwedê em mirova bidet cehenem û biheştê didayîn. Berî Xwedê mirova bidetin iblîs hebû. Bele. Ê pa ew karê iblîsî çi ye? Karê cehenemê biheştê çi ye? Lazim e mirovê azad bît. Ev 1400 sal e İslam me me tirs em me fêr dike ku em ji Xwedê bitirsîn. Bes ev 1400 sal e me fêr nake çawa em hez ji Xwedê bikin. Mirov bi hejê kirin çêtir çi têbigehî tişt êkî bitirsîtin. Ber hindê îslamê heta nike di navbera bawerî tirsê de. Meselen bêje yekî tu bû çi nibêje bû çi rojeke dibêjî diçime cehnem. Mena ji tirsa de diket. Ne ji hejê kirin û bawerî diketin. Îman ya bê beramber e. Wextê pêşmerge çû çiyay salê di şêsta û heftê hata ne çû çiyay ku dê miaşekî denê an tiştekî denê. Bû baweriya xwe çû. Bê beramber çû. Divêt îslam jî wisa têbigihît. Nebêjin ez di nêzeke min de ku daçime biheştê. Ne divê bêjin min baweriya hey. Min bawerî bi mezhebekî bi olekî ya hey ez dê rênimaya tu bicihînim. Ne ez tirsim. Dema tu tirsî xelk tirsê çû eskeriyê jî Saddam. Û bo tu neçî te kujîn. Naçê bît mirov tirs û bawerî têk hel biketin. Bît mirovî bawerî pê hebîtin û bi qenaeta xwe biketin. Ewî demî mirov bîte beşek ji wî karakterê ew ê Xwedê ava kirî. Seyda yanî helbete Sîkularizmê wek dibêjin serboreka heyî. Li Ewropa bi ser ketin. Bes berûva jî li Rojhilata Navîn şikestin îna boçî yanî yan jî neşiyan li gorî pêtivî bifayê jê bînin. Li vê deverê de di Rojhilata Navîn bi giştî de ji bilî Îsraîlî dewlet çênebûye yanî ji derveyê Îsraîlî tiştek çênebûye navê dewleteke tendurist taybet Rojhilata Naverast de behsê va welata bikeyin. Li va welata Tişt bi hezê hatine kirin. Yanî bingehê dewletê çênebûye tu dewlet ser çêkê. Me gotî raspadê di Vêzvalya 1648 ê wextê ku şerê Katolîk û Protestant dîmayîk hatî, ewî de hindek raspade danan gotî her neteweyek bide dewletek, Fransî û Brêtanî û Holandî û Alman. Ereb êk netewe nebûne bîst û du dewlet. Bingehê tenduristê dewletê çênebû dewlet ser bête avakirin. Dewlet ser qebîle û eşîret û axa û mîr û melika hate avakirin. Nav van welatan de her tişt kudetayê hatî. An kudetayeka leşkerî hatî, an kudetayeka teknolojiyayê hatî. Yanî ev pêşketina teknolojiya di vê cîhanê de Gelek gelek karakter û eqlê me pêşketîtir e. Ewî demî em cilkê di xwe de û karînana amîrê di me wekî telefon wekî kompûter û trimbêla de em gelek modern în. Lê em di mejiyê xwe de gelek paşkeftî ne. Li vê rê du karakter di karakterê me de dimîne. Ji ber hindê jî du sehkê hemû xelkê me yê dudil û qeleq e. Karakterekî tendurist nîne. Em ji qonaxekî çûne qonaxa dî. Me tiştê xwe yê kevn ji dest da, me tiştê nû jî wernegirt. Li vê rê Bingehek bû ê qeleqê bû karakterî çêbû. Bi heman têgehiştin ne îslam bi diristî me wergirtiye, ne ol me netewe me bi diristî wergirtiye, ne çepger me bi diristî wergirtiye. Sekularizm jî bi heman tiştê hatî. Me behs kir behsê Mihemed Şah Pehlewî kir û Atatürkî û Burqê me behs kir. Ew bi heza xwe li ser civakê bi karîne. Bingehê civakî amade nekiriye ku sekularizmê qebûl kir. Wextê ew neman êdî ew tiştê wan jî bi karîne namînîtin. Yani çi me girêdayî kesî ne, ne girêdayî civakî ne. Mesela civaka Kurdî de me lêkolîne nekiriye civaka xwe de em çi cora par çêkin, em çi cora mezhebekê edebî çêkin, mezhebekê hunerî çêkin. Di nav civakê de wextê hêzek çêdibîtin, hêzeka nû çêdibî civakî de, ew hêza nû hewceyî derbirîna xwe ye. Derbirîna an dê corekê edebî û hunerî nû ketin, nû çêketin, an jî ew ê hey dê nû ketin. Em ne, em tiştê nû dikin bê ku hêzeka nû civakî de hebîtin. Sekularizm jî modeleke wisa ye hatiye sepandin li ser van mileta, bêyî ku civak bête amadekirin bo hizra sekularizmê. Heta nike sekularizm diristî natiye têgihandin. Heta nike têdigihan sekularizm mulhid e. Ne gelek xelk Ewropayê heye çite kenîseyê bes sekularizm e. Yani merasimê xwe olî dike sekularizm e. Kewate yani elmaniyet yan jî sekularizm ne li dijî ne li dijî edyana ye. Belku muhayid diket. Sekularizm metodekê jiyanê ye. Ol metodekê şexsiyê mirovî ye. Mirov bi Xwedê ve tête girêdan. Bi rêka olê xwe, perestgeha xwe, mezhebê xwe bi Xwedê ve tête girêdan. Ol tiştekî kesî ye. Sekularizm metodekê giştî yê civakê ye. Yê hikûmraniyê ye, yê dewletê ye, yê destûrî ye. Bes ol tiştekî taybetê mirovî ye. Tiştekî şexsî ye. Yê taybetê mirovê mirov Xwedê ve tête girêdan. Bi rêka olê xwe, bi rêka pêxemberê xwe, bi rêka perestgeha xwe. Ya dî dewlet ya giştî ye. Dewlet ya hemî mirovan e, ûl ya kesî ye. Ne merce her kesek ûldar bî di dewletekê de, bes merce her kesek hevwelatî bî di dewletê de. Ev armanca sekularizmê ye. Bel. Seyda boçî yanî xelkê me wek dibêjin mezacê wa ew ê wa para bitir îslama siyasî qebîl diket yanî xelkê me yê rojhelat rojhelata navîn taybet yanî boçî îslama siyasî qebîl diket bitir ji elmaniyetê û van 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 yanî şepolên dîtir yan jî rewt û şepolên dîtir. Em zanîn ev e nêzîk 1400 sala îslama te navçê û îslam wextê hatiye vêrê bi xweşî hat bît an bi nexweşî hat bît bere bere ya bûye beşek ji karakterî. Ev dever di Rojhelata Navîn de ku dirbê mezin va devera ketî şerê cîhanê yekem bû. Şerê Cîhanê Yekem, Berî Şerê Cîhanê Yekem, di navbera kur û babekî de çêbî çira û fanosa bine guherîn an fanos bibîte lempe. Lê piştî Şerê Cîhanê Yekem dergehê Rojhelat bo Ewropa û bo marketing hate vekirin. Tiştê we hate vî derê. Wextê tiştê we hatî, bica trombêl bî, bica kareba bî, bica her çekê dî bîtin, karakterê me yê amade nebû bo wan gorankariya. Bes Ewropa piştî Mekavîlî heta nike 500 sal in. Ya me 50 sal bûn. Ê 50 sala karakter bête guherîn 500 sala ber serberî hate avakirin bo Ewropa. Nik me hate kêşa karakter. Karakter hate paldan. Ber hindê İslam va vê tarîxa dirêj bû beşek ji karakterê me. Bes ev tiştê nû hatîn, marksiyet yan netewe yan evê dî nebûne beşek ji karakterê me. Yê ser me hatine sepandin, ev sepandine bi dîrokeke dirêj neçûye bûte beşek ji karakterê me. Û herwiha evro İslama siyasî ya pişt û pişt çitin. Hereka liberalizmê berî çend sala xelkî ser resîfa karton dana nivêşt kirin. Çünkü ew ew min nema bû. Wextê çepgeriyê pişt û pişt çû, wextê bizavêt neteweyî pişt û pişt çûn, lingê sê İslam hate pêş. Evroke liberalizma ête pêş pişt pîçe İslam wê veçît. Bû çî? Berî ku İslam bête ser hukmî di welatên Erebî jî de piştî bihara Erebî de wekî opozisyon xwe pêşkêş kir. Opozisyon mesuliyeta wê kêmtir e, Keyfa xwe dirûşma çêdikin em dihokê ne dihokê ne. Li wextê êdet hukmî de hate hukmî de cîhana erebî de dît hemû welatê ku bihara erebî kirî piranî wat peşêman in ku hukimranî di berê çûn ew hukimran bi nav jî sekularizm bûn belê ji hukimranî di olî baştir bûn. Ji xwe min digot ez ê vê pirsyarê jî ji cenabê te kem yanî boçî boçî îslama siyasî li Tunis û Misrê ser hilda piştî bihara erebî? Me me gotî wextê ku modela çep û modela netewe pişt û pişt çûy. Yanî çep şikestin îna yan jî çep bil esl çin çi nebû? Ne manê modela ew me em gotê sekularizm mesela Saddam Iraqê bû Sûrî ev welatên Erebî piraniya wan sekularizm bûn belam sekularizma topiz bû ya bi dest hêzê bû ne ya bi hizrê bû. Wextê ku bihara Erebî çêbûy û li Tunis dest pê kirî piştî çi Misir Eger em berawirdiyekê di navbera Misir û Tûnis digel welatê dî bikin, bihara Erebê geleka nerm bûye. Ne wekî ya Lîbya bûye, ne wekî ya Iraqê, Sûriya bûye, ne wekî ya welatê dî bûye. Li wê rê bingehekê sekularizmê xurtir bingehekê xwendina amadeyî de felsefe hebû û fikir jê kartêkirina Hizra Fransî, li jêr kartêkirina kulturê Fransî bingehekî wî dane. Nika tu Libnan jî binêre, Sûrî jî ne goran karî teyên wextê xwe dema xwe da wextê ku 1798 Napolyon hatiye Misirê hatiye wêrê bingehek dana bû fikra vekirî. Mica li Tûnis li wêrê wextê ku Nehza li Tûnis û li Tirkiya AKP Ewa propagandaka mezin kirin bêne ser hukmê dihokêne û kene û kene henê û berangî hukmlariyê di navê sekularizmê an çepgerî çewsana xelkê hebû. Êdî va jî propagandaka baş kir. Piştî giyax dane ser hukmî her duka welat têk da. Nika Tirkiya te têk dan, li Tunus jî te dît yanî Xenûşî parleman te derê xistin. Li Misirê jî bi heman tişt. Seyda yanî heke da em bikaribin wek bêjin balansa kiragirin. Navbera elmaniyetê û siyas ya û îslamê de yan jî em dikarin bêjin bi rengekî dîtir bêjin navbera dîn û zanistê de di çawa balansakî bijin balansakî ragirin navbera va her du têgeha de va her du çemkan de. Hizra min dîn û zanin tiştê gelek jê cuda ne. Bû çi jê cuda ne? Dînî de sewabitê heye. Zanistî de sewabit nîne. Yanî divê meselen İslam an jî her sê olêt İbrahîmî pitir ser tiyora Betlîmûsê diçûn. Ê wextê Galîlo hatî nefya zanistê Betlîmûsî kir. Ber hindê zanist her tim di guherînê de ye, her tim çêd bite guherîn. Lê di olî de sewabitê teng. Ber hindê tu neşî di olî de biqiyet wextê mirov çi te di perestgehê ve vê di zanistî ji bîr biketin û wextê çi te di laborekê ve vê di olî ji bîr biketin. Çaktê olî li dan te ji derve labora zanistî û çakîtê zanistî dan te ji derveyî perestgehê. Çimkî ev du sê jêk cuda ne. Tu neşî bêje me Eshabul Kehf hinde salat nivistî bûn şikeftekî ve nemirîne. Zanist vê qebûl naketin. Lê ol bawerî di mirovî tiştî qebûl dikin. An Esra û Mîrac pêxember û hemû ola de xelkê çû esman. Hemû ola de Esra û Mîracê teng. Tu neşê zanistiyên evî tiştî aşkera kir. Lê di baweriya mirov de şêr bête aşkera kirin. Ber hindê wextê ku Kant pertoka xwe nivîsî ol tenê di sinorê di eqlî de dema ku Sêzer an Qeyser caba wî fire kirî gotibû di ser olî dinivîsî. Kant gote Qeyserî, Ez hemû bawerî xwe nabêjime te, lê ez her tiştê dibêjime te, dê bawerî bêjime te. Bele. Ber hindê me ol neşe derbazî eql û mentiq bikeyn. Me li derdorê eql û mentiq û xeyalê û atifeyê hêlay. Ber hindê xelkê me car çep e, car çite hecê, car bîte sekolar, car bîte oldar. Yanî me eve nekêt eqlê xwe de, mentiqê xwe de, me têrat hestê hestê xwe de. Hest êne guherîn. Eqlî de diyalogê çêdiket. Eql bêjit ev baş e xerab e, hest li dîv germatiyê bi rê ve çitin. Berendê heta netewa me jî, heta çepgerê me jî, heta olê me jî me derbazî sinor di eql û mentiq nekiriye. Belê. Mamosta zor spas ku te ev derfete da me bes beşekî dijî maye hişta. Bînerên hêja bi vê awayî ev beşê êkê xilas bû. Heta em û hîn û beşê duwê bimînin şad bextewer.